Vêrê çaksaziya jinan û sinêlan e li bajêrê Duhokê. Niha nêzîkî 35 jinan û zêdetir ji 100 sinêla di vê çaksaziyê de ne. Kar bo çaksazîkirina wan dihête kirin û ji bo berhevkirina kar û çalakiyên wan pêşangeheka karên destî bo hatiye vekirin û amara kesên girtî û ragirtî li vê çaksaziyê hatine ragihandin. Rêja par û ev sal e dadgerkirî sinêle 2016 130 dadgerkirî hebîne û ragirtî 619 afret dadgerkirî 44 ragirtiyet afret 217. Ege em sekenê rêje gel par 17 sedê dagirtî ragirtî 17 sedê pitir lê hatîne yani yet 2015 16 2016 17 sedê ragirtî dadgehkirî pitir lê hatîne. Eger wê ev şerê hatiye sepandin ser Herêma Kurdistanê her wisa qeyrana aborî ku ev çend sal tê radborî tin û digel ew pêla awara ev Herêma Kurdistan vegirtî û Duhokî jî her wisa. Ji layê xwe ve rêveberê giştiyê çaksazî û komelatî li Herêma Kurdistanê dibêjît berdewam bizav dihêne kirin ji bo pêşexistina sîstemê çaksaziyê li herêmê. لە هەرێمی کوردستان لە هەرسێ شار لە هەولێر، سلێمانی، دهۆک شەش چاکسازیمان هەیە. چاکسازی گەوران لە هەرسێ شارەکە هەیە لەگەڵ ژنان و مناڵان بەیەکەوە، یعنی سنێلان و ژنان. و کاری چاکسازی کارێکی ئاسان نییە، بۆیە لەو وەزعی ئێستا کە هەیە لە هەرێمی کوردستان لەبەر ئەو قەیرانە داراییە کە هەیە زروفێکە کە زۆر لە پێویستەکان کە ئەمانەوێ دابینی بکەین. Berpirsa beşê jinan li vê çaksaziyê xuya kir ku mebesta wan guhorîna serederî û reftarên wan kesan e ev ê niho di çaksaziyê de da ku piştî derdkevin di nava komalgehê de bibine kesanên baş. Ez bêjim mastirîn kêşe warîşe ewa me nûke hey ew e ku ev jinka ji vêrê derdkevîtin ji mujtemeyê dîr e. Malê te teqebila wana ketin. Mefrûz em şên rêkekê peyda kein ku ev mala careka dî şêtin vê mirovê teqebil ketin. Çikî civakê me wisa ew kesê hate sijnê ve xilas yanî êcarî jinik veqetiya ji mujtemeyê. Ew şûlê em vêrê dikein ew e ku careka dî nîşa xelkî bidein evê jinkê şiyana jiyanê hey. Taamuleka baş digel me dikin û hemî dibaşin. Lama rojanê xwe werşa ve û sahê ve û medresê. Pêdivî wala pêdivî çi nîn. Taamuleka baş dikin, serederiyeka baş e bes. Em hîvîdan ji hikmeta herêmê ew e lêborîneka giştî ma derbêxit em ji vêrê bi derkevin. Li gorey amara hatiye ragihandin niho zêdetir ji 100 sinêla û 35 jinan bi encamdana tawanên cuda cuda di vê çaksaziyê de ne.